Belê temaşevanê ja êdî careke din Muqteda Sedir û nek wekî berê tundtir û dijwartir û xêr muteweqi'tir bêguman cada Iraqê Azirand careke din prosesa siyasî ya Iraqê şeleqand, hejand. Bêguman ev e dibe teweqatê kesê danebin ke bi vî awayê li parlemanî vekêşe dibêje ez li prosesa siyasî jî dê vekêşim. Gelo pêkan e? Mumkîn e Muqteda Sedir li henana rînta xwarê û dîr ve berê xwe bikete meşhedê siyasî ya Iraqê an Emar Hekîm û kî û kî biçîte dev qenaetê pê bînin wisa ye? Bêguman ev e babetekî cidî ye li Iraqê. Birêz Beşar Kêkî ku Parlamenterê berê yê Iraqê ye û çavdêriya rewşê ji nêzîk ve dike li Duhokê mêvanê min e. Kayik Beşar dema te baş be. Êdî Muqteda Sedir te dî duh got em ê li prosesa siyasî vekêşîn û li hikûmetê vekêşîn û ez ne berhevim digel gendalkaran weke ew dibêje beşdarî hilbijartinên dahatê jî bikim. Hedî tu van axivna çarek dide gel û mumkîn e Muqteda li prosesa siyasî dîrkeve dîr ve temaşe bike? Zor spas demê te û hemû bînera baş. Babet bi rastî divêt em behsa pêvajoya yanî siyaseta birayan li teyarê Sadrî bikeyin ya cihgîr nebûye KKK. Ji ber hindê ya mutewaqi bû ku her babetek ji nişka ve bihête pêş. Û bi dîtina min yanî ew biryara wan ya dumahiyê dumahî biryar nabîtin ku biryareka ne çaverêkirî bît belku hemîşe ev birayan teyarê Sedrî ji ber ku yanî xetê wan yê siyasî û heykelê wan yê siyasî pê naçît wekî wekî hizbên dî bin. Ji ber hindê jî daymen ya çaverêkirî ye ku hindek biryara bidin bi gorey prosa siyasî yanî guncayî nebin. Ev ji ber vê çendê jî ez dibêjim berêz Emmar Hekîm nûke neşêt wî rolî bibînîtin û Sedr qanî biket bizivrîte prosa siyasî û endamêt wî jî bizivirin. Çunke berêz Muqteda Sedr bi dîtina min Yanî biryar daye ku madam neşitin ewa wî divêt biket û hikûmeta zorîne pêk bînîtin xwe bide te layekî baştir e bo wî layê cemawerî renge ji gelek layenê dî jî xwe bide te paş. Ji ber hindê berêz Muqteda Sedir wekû yanî teyarê Sedrî wekû pêkhata perlemanî ya xwe vekêşay Belê heta nûkê jî gelek nûnerên wan yên Teyarê Sedrî di nava hikûmetê bi xwe de hene. Belê ez çêm bêjim ku xwe vekêşana Teyarê Sedrî wekî şoreşeka siyasî bû ka hekar zora girîng e bihête yanî vexwîndin û her wesa ziyaneke bo Belê belê kakê Beşar te jî got ku siyaseta Teyarê Sedrî siyaseteke binecih nîne. Bêguman ev çavdêr gelek çavdêr vê vê yekê behs dikin serinca ku ya te ye. Gel nişkekê siyaseta xwe bi temamî serî heta binî diguherît. Yanî gelek care welê hatiye ku mirovê an ku cadê dibe qenaet gelek daxuyanî û serincên wî nebît. Pêştir jî gotiye ez beşdarî hilbijartinan nakem, demên dawiyê de beşdar kir. Kewata weke tu nûke dibêjî ev e şoreşeke siyasî bû, çawa şoreşeke siyasî bû? Der encamên vekêşana Sedir dê çi lê berhemê digel? Şoreşeke siyasî bû çunke şêwazê berê temaşekirina wan bû yanî vekirina vê girêya siyasî ya ne pêkînana hikûmetê ya cuda bû ji hemî qonaxên berê û ya cuda bû ji hemî wan islûbê ku hatîne bi kar înan bo pêkînana hikûmetan. Çi tewafiqî bît yên berê de çinoke jî ku Hevpeymaniya Sêqolî li ser vî vê çendê rê keftî. Ji ber hindê yanî bi rastî ez bawer dikem jî ku hindî me seh kiriye gelek yanî mînakê dikem hene li cîhanê ku serkeftiyê êkê hemî li hilbijartina îstîqala xwe biden û mecalî biden layenê dîtir yê di hevrik û dûr kevin ji prosa siyasî. Ji ber hindê jî di mefahîmê di siyasî de bi dîtina min jî şoreşek e çunke yanî dergehekî vediketin ku hêjta nehatibû behskirinê çunke ev layenê ku ne serkeftî di hilbijartina de daxwaza pişkîna xwe dikir ev ca çawa ku layenekî serkeftî ye wisa bi sanahî destberdarî. Yanî îstîhqaqa xwe, şayisteyên xwe yên yên Belê. Dîtina te wê Sedr destberdarî wê xwe be yanî ev tê te wê manayê ku fiilen Sedr êdî meydan çûl kir bi taybetî jî bû dijberê xwe yê teqlîdî li Iraqê bi taybetî li piştî 2003 Nûrî Malikî. Yanî ev e çûlkirina meydanê ye bo wî yan jî bi dîr ve dê berê xwe kete rewşê dibe bi awayekê din ew teamulê digel rewşê bike. Bo nimûne xwenîşandan. Her du boçûn kak hekar. Her du her du boçûn her du boçûn li çaverê kirîne. Belê bêguman ew dê yanî biyavekê baş dete xwe dete langirê xwe rewşê baş temaşe ken şirove biken kanê heta çi rade yanî layenên dî dê şên vê hikûmetê pêk înin. Belê ew tişan de ye em bêjîn ku yanî birayên Teyarê Sedrî neşiyan yanî hikûmetê pêk bînin. Ev e manayê ew nîne ku ewan îmkaniyat nebûn yên siyasî an yê îstîhqaqatê întîxabî. Belê bi dîtina min yanî ewana yanî avahiyê xwe li ser yek bingeh ava kiribû ku nabîtin hikûmeta tewafuqî bête pêk înan. Û li ser vî esasî jî man bi rastî û eger dirêje bikêşît û bimînît bêguman ev e şoreşeka siyasî ye û encamêt wê yên erênî renge zîka nehêne pêş. Bi rastî ka kê hekar. Çunke wekî min gotî hez kem tekîdê bikem ziyanek hebû demokrasiyetê. Çunke yanî xelk, dengder êdî wextê biçine hilbijartina Yanî bi çi reng teamulê digel van destkeftên hilbijartina bikin? Qîmeta Belê belê kak Beşar eger em bi rengekê dî vê meselê lêk deyn. Tu dizanî jî yanî pêştir şîe hinekê nîmçe hevgirtî bûne. Bo nimûne Peymaniya Nîştîmaniya Şîeyê hebûye di xulê di berê de bi sanahî serekwezîr tate destnîşankirin û civînên parlemanî tatine kirin. Kewata awa vê gavê di nav mala şîeyan de bi taybetî teyarê Sedr û çarçovê hevbendiyê ku gehiştine binbest bi tu awayekî hevdu qebûl nekir derencam Sedr hel prosesê derkeft. Kewata ve nayê te wê wateyeke fiilen nav mala şîe bi rengekê ya pertewaze ye bi awayekê konkrêtî çiyayekê cemedê ku qet nahele. Demên dihatî jî dibit ev hebît. Belê. Teyarê Sedrî teyarekê zorê yanî cemaweriyê berfireh e û ew zor bi sanehî teqebila yanî xusaretiyê nakin. Xusaretî vê manê ku neşiyan hikûmeta ewan divê pêk bînin. Ji ber hindê ewan viya wî mesajê bidene xelkî ku êdî madam neşiyan evê bikin ewa wan divêtin baştir ew e xwe dîr bigirin û bizanin kanê yanî tehlîl û dîraseta wez'ê xwe bikin bizanin dê şên ayînde de şên çi kin. Kake kar li ber çav jê bigirîn ku hindî hikûmet texîr bibît, pêkînana wê texîr bibît, yanî givaştin li ser hemî layekî têne pêş. Ev ca Teyarê Sedrî viyayê xwe ji bên vê givaştina cemawerî bi derî xît, ewan ewan êk tişt hilbijart, bizivirine nav cemawerî baştir e ku li perlemanekî bin, neşên hikûmetê pêk bînît. Belê, Kayî Beşerî dî rewş wisa bizanî gelo wê aliyên din dikarîn hikûmetê pêk bînin bi vê lez û beziyê ve taben heşt meh pêtir derbas bûn li ser encamdana hilbijartinan. Birêz Beşar Kîkî parlamenterê berê yê Iraqê li Duhokê mêvanên bû. Gelek spas Kayîk Beşar rojeke xweş. Spas.